لنەورۆزێ لە دیلانێ لە مەیدانێ تەوافکە لەخواکە ئەو شال و شەپک بەژن و بالێ لە باکە ئەو بەدەوی لە هەڤهاتی دا بچی سەیرانێ تو ڕەنگێک ji welatê minî wek ji dîrokê xelate. Li Hindistanê sariyên rengîn, li Erebistanê qandûreyên spî, li Çîn û Japonyayê kîmono, li İskoçyayê kiltên wek fistanan û her wiha li Meksîkayê jî kirasên fireh û şewqeyên mezin. Ev cil û bergên ku me navê wan bi we re parve kir, îro li ser rûyê cîhanê wek nirxên herêmî yên gelan tên pêşwazî kirin. Bi taybetiyên xwe wek sembolekek girîng û nirxên erdnîgariyên ku jê derketine temsîl dikin. Bi gotineke din her yekê wan ji rengên welatên xwe ne. Li welatê me Kurdistan jî dema mijar dibe cil û berg, bêguman şal û şepik derdikevin pêş. Rengên welat di lêgerîna xwe ya dewlemendiyên Kurdistanê de vê carê cil û bergên herêmî, şal û şepik tîne ser ekranên we. Di serî de divê mirov binê vêyekê xêske ku şal û şepik wek cil û bergên zilaman, kiras û fistan jî wek cil û bergên jinan di çanda Kurdan de cih girtiye. Her çi qas di warê zayendî de ev her du cûreyên cilan ji hev cudatir bin jî, di warê kevneşopiyê de xwediyê heman giringiyê ne. Wekî gelek nirxan ev cilên herêmî jî li gorî taybetiyên erdnîgariya Kurdistanê ketine nava jiyana me. Li Kurdistanê şal û şepik bi cûreyên wekî tirgal, bergûz, bekirbek û soranî xwedî ciyekî taybet in. Li her herêmên ku tên bikaranîn, li gorî taybetiyên erdnîgariyê cûreyên wan cuda ne. Tê gotin ku di dirûtina şal û şepikan de rola erdnîgariya Kurdistanê mezin e. Sedema wê ya herî bingehîn jî ew e ku ji ber jiyana li gund û quntara çiyayan zehmet e. Ji bo zilam di rêyên asê de rihet tev bigerin an jî bi rehetî kar û barên xwe pêk bînin, şal fireh hatine dirûtin. Ji ber vê jî şal her tim bi taybetiya xwe fireh derdikevin pêşberî me. Şal û şepik bi temamî ji 5 perçeyan pêk tê. Ev perçe jî ev in: şal, şepik, çekbend, şûtik û kofî. Şala ku ji şûna şapikan da tên li xwe kirin, xwedî devlingên fireh in. Şepik li ser kiras tê li xwe kirin. Piştî ku şepik tê li xwe kirin, şûtik li navtengê tê badan. Şûtika ku tê girêdan peyvira kemberê dibîne. Hêjayê gotinê ye ku şûtik hem berfireh in û hem jî gelek dirêj in. Hin şûtik heya 5 an jî 10 metreyan dirêj in. Piştî ku şûtik tê girêdan, li ser şepik û şûtikê çekbend tê li xwe kirin. Di vir de em dikarin vê yekê bînin ziman. Gelek caran çekbend nayên li xwe kirin. Lêbelê divê baş bê zanîn ku çekbend jî parçeyeke cilên şal û şepikê ye. Herî dawî jî kofî li ser serê zilaman cê xwe digire.
Li Kurdistanê em dikarin behsa gelek cûreyên şal û şepikan bikin. Li belê ji van cilan yên herî navdar ên bi navê Bekirbek û Tirgalin. Şal û şepikên ku bi navê Bekirbek tên nasîn, navê xwe ji yek mîrên herêmê Bekirbek digire. Tê gotin ku Bekirbek ji xwe re şal û şepikek daye dirûtin û piştî ku li xwe kiriye, ew şal û şepik li herêma Şirnexê bûye navdar. Cûreyên din Tirgal û Bergûz jî dîsa li herêma Botan û aliyê Colemêrgê bi nav û dengin. Tirgal piranî ji aliyê Mîran ve dihat bikaranîn. Li herêmê malbatên Mîran an jî kesên dewlemend piranî cûreya Tirgalê li xwe dikirin. Ji xeynî mîr û dewlemendan her kesan nikaribû Tirgalan li xwe bikin. Ev yek îro jî wek kevneşopiyekê didome. Dema mîr û bek beşdarê Dîlan, Mihrîcan an jî rojên taybet dibin, piranî Tirgalan li xwe dikin. Her wiha Bergûz jî wekî Tirgalê cûreyeke balkêş a şal û şepikê ye. Di derbarê Tirgal û Bergûzan de divê ev yek jî bêzarîn ku milê Botanê li ser Tirgal û Bergûzan şalê girê didin. Milê Colemêrgê jî şûtikê bikardînin. Şûtikên ku bi destan tên veçinandin jî bi taybetî ji aliyê mîr û began ve di rojên taybet de tên bikaranîn. Di demên berê de berîkên şal û şûtikan hebûn. Jinan kilên xwe yên çavan, morî û gerdanên xwe dixistin van berîkan. Zilaman jî saet, tizbî, qutiya cigarê û tiştên xwe yên taybet di van berîkan de vedişart. Lê belê di şûtik û şalên wan demên dawî de em zêde berîkan nabînin. Hem şal û şepik û hem jî kiras û fistan her du cilên taybet ên Kurdistanê wekî li herêma Botan û Colemêrgê li her herêmên Kurdistanê xwedî taybetiyên cuda ne. Ji Hewreman heya Soran, ji Goran heya Rojava, ji Botan heya Amed, Riha û Behdînanê li her deverên ku tên bikaranîn bi taybetî û rengên xwe Kurdistanê dixemilînin. Ev cilên ku gelê Kurd wek nirxeke netewî pêşwazî dike, di demên berê de pir dihatin bikaranîn. Ji jiyana li çiyayan heya navçe û bajaran dihatin bikaranîn. Lê belê wekî gelek mînakên din, pêşketinên ku qaşo û wek modernîzmê an jî nûjentiyê tên dîtin, bandor li van cilan jî kir. Bi derbasbûna demê re ev cil hêdî hêdî ji jiyana Kurdan derketin. Ev dûrketin ne bi temamî pêk hat. Lê belê li gorî demên kevin em dikarin bêjin ku şal û şepik kêmtirîn tên tercih kirin. Îro herî zêde li deverên wekî gundan tên bikaranîn. Herî zêde jî gelê milê Botan û Colemêrgê van cilên taybet xwedî derdikevin.
هرچی قاس ایدی زیده نین بکارانی جی جواکا کرد تو جاران دف جوی دولمندی هرمی برنده. جبر وک نرخه که نتوی جی تیدیدن ده سری ده نوروز ده روز و دمین کو جبو کردان پیروزن آنجی تایبتن ام بهتر راستیوان جلو برگانتین. به تایبت ده نوروزان ده زلام به شال و شپکین خواه جنجی به کراس و فستانین خواه هر دورین کردستان دغملینن و دبن یک رنگندن این آگری نوروزه. نتنی نوروز ده پیروزباهی مهریجان و دروژن وکی دیلانان ده جی دیسا ده سری ده لحرمین بوتان بهتینان و در دورن جولمرگ افجلین حرمی دبن پارچه که جیانا گل. جبر وک نخک نتوی تیدیتن ده چارچوای پیکانین سیاسی ده به تایبت شال و شپک اف جلین هرمی لکردستان باکور جعالی دستلاتداران و گلک جاران هاتن قدخه کرن. اف یکشی راستی یک دردخست هوله کو شال و شپک آنجی کراس و فستان لگل تایبتین خویا هرمی وک نرخک نتوی جی ده تکوشینا گل کرده خودی جیه که تایبتن. جبر ویکو ایرو لشیوره گلی و قنطارین چیاین کردستان ام راستی شوپن وان گاوین بشال و شپکانتین. لگل ویه که هرچ قاس نخودی باندورا که مزن بجی ده آبوریا کردستانی ده جی رولی دلیزه. بسایا هلبرین و فروتنا وان ایرو لکردستانی به دهان کس دبارا خود کن. بکده که مزن ده انجام خباتین دمدریج ده هر سال بسدان جورین وان جلین هریمی جو کردستانی بری خوددن هریمین بیانی. وقت دیتن نرخین ولاتین ما به تواهی خوشیکی خواه حتی روژا ایرو خواه پاراستنه. یک جوان نرخان جی اف جلو برگ به همپانه. به هبونا وی نرخا گرانبوها شال و شپک جی دناو رنگ ولات جی خواه دگره و جبو پیش روژه دبه میراته ایک.